Belediye silata Türkiye taybetçi Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan daxwaz dike gojin li Türkiye herî kimsê zarok bin. Vê mijarê em dê li gel parêzer Pınar Hacı Bektaşoğlu ji İstanbulê bigirin dest. Silav û rêz bot evrêz Hacı Bektaşoğlu tu bi xêr hatî Kurdistan 24. Birêz Hacı Bektaşoğlu Serokkomar Erdoğan dixwaze ku jin li Türkiye herî kimsê zarok bin. Çima? Naha helkemi ser malbata yani malbata saziya em ser malbata emi xeberdin uçağı ez wara bejim ez dikarim wara bejim çima Sezar serok yemedi beje. Naha unzanın dünyada Avrupa'yı devleti velatı Avrupa'yı vakta için dinerin vakta civankiya wana civan katına wana hema sakem dibe xort zar hindik dibin kal bir zaf dibin çima çünkü vakta زواجی تبه تی نافجن میر وقتا زاروک دویجن ام زاروکا بینن یا یکی دینن یا دو دینن وقتا دبینی والا تی بیم جوانکیا وانا نجمرا وانا هماسا کم دبه evat tişteki bilimsele vakta sale da ebim kalp bire ve zaftı ve خورد زاری و کم دبه ونه چه civakya daha zedekın. Yani em dikarin bibêjin birêz Hacı Bektaşoğlu ku ev yek ji bo pêşeroja welatekî ji bo pêşeroja civatekî matirsiye gava zarokêm çê dibin wekî te diyar kirî pîr zêde dibin bi temen zêde dibin genc namînin em karin bêjin matirsiye ya ev yek. Naha 10 sal beri 20 sal beri Türkiye'de her debav hendeki 4,000 tanin, 5,000 tanin. Uçağın nüfus evame civakuva buname kem nedibun. Naha 5 milyonun her sale her sale milyon eki zeden nakın. 100,000 em zeden nakın. Zedek kraname zaf keme. Eva Fransa'yı jî ısane, İngiltere'yi jî ısane, Amerika'yı jî ısane. Birêz Pınar, yani mijarek heye rêxistinên jinan dibêjin rewşa aborî li Tirkiye nebaş e xelk hejariyê de dijî. Ev yek astengiyek e wisa dibêjin. Tu çawa dibîne birêz Hacı Bektaş? Naha İsal sala İsali serokê me got eva em ê dest bine malbat saziya. Naha malbat saziya tiştekî îsane. Malbat saziya mîna ebêm psikolojîka meriva. Meriv ça xwe zêde dike, ça psikolojîka xwe rind dike, ça ebêm derdê xwe kêm dike. Ewa xwe zexbûna xwe ça dike malbata şaziya tiştekî ahane waxta merevek jinek qîzek mêrovan hindirê saziya malbata saziya be wîçaxî daha pir zêde dibe hem psikolojîk hem ebêm iktisadî hem ser kuvvet dinê jî zêde dibe. Unzanın civakûbûna hindirê yani merivek hindirê civakûbûna daha pir ev xaş e wîçaxî daha rind dikare derdê xwe kêm ke. Meriv tek yenkê be nikare hindirê vê civakûbûna ve dünyayda nikari tenkî her tiştê xwe helkî. Naha serokê me waxta dibêje malbata saziya bona civakûbûna me rind e
dostê me dinê, xuşkê me dinê dibêje jin têne kuştinê. Niha jin çima têne kuştinê? Wexta meriv dibêje malbat saziya pir muhîm e. Wexta meriv evê dibêje, meriv dibêje herke nüfusa me kêm dibe em lazım sê zara bînin. Eva kusura ya dînê nîne yani kuştina jina Bəli. nîne eva nebe kusura kuştina jina. Kuştina jina sebeba wana çima mêr jina dikujin. Eva ser malbatê nîne, eva ser tiştekî dinê, eva ser xandiye, eva ser mamostiya van kêmasiya mamostiya vanan e çima mêr avxa ser jina hêrsa wana heye. Çima ev mêr jî piçûk bûn, evana jî zar Bəli. bûn. Kê ev mêrana anî xistine qetlê jina. Mêrek ça dibe qetlê jinekî. Birêz, Eva piçûkiyê belê. wa. Birêz Hacı Türkiye Bektaşoğlu Amerika tu dizanî ez bawer dikim di nav civata me Kurd de ev problem zêdetinê. Yani malbatên civata Kurda, malbatên evet. Kurd zêdetir zaroka çêtkin min sosyal medya jî de dît keçê me Kurda gotibûn wallahi em ê 5 zaroka bênin, şeşa bênin, deha jî bênin. Girêdayî civata Kurd tu çi dibêje kerem ke birêz Hacı Bektaş. Naha em ez jî deh xweş bira me. Metê min, xalê min, apê min, gişt wana, bavên wana, apên wana, 10 zarê wana, 7 zarê wana henin. Zev zar bûn, tiştekî nerin nîne, zefrin de. Ez hez dikim xazila 5 xweşbirê me daha hebiya. Niha qîzeke min, qireke min heye. Xazila 4-5 hev daha jî hebûna. Meriv çiqa zêde be, meriv malbatî çiqa zêde ke, aqa meriv daha psikolojika me jî rind dibe, ruhê me jî rind dibe. Îja wexta meriv tiştê wana dibêje herke mêrek nav kurmanca, binê nav kurmanca, kurman çima helayê ser eşîrê xwe ne, ser kültura xwe ne. Çünkü wexta meriv dibe toplum civakî, ev toplum civakî ser merivekî na, ser malbatî top dibin. Ew wana hevdira dibine xuşk bira, derdekî wana hebe, kêmasîke wana hebe, perê wana xilaz be, dîsa malbatiya dinê, ferdê malbatiya me tê yaniyê me dike. Belê. Ja eva dibe qurab, qîzab, jêra dibine bê xarziyê hevdi, xuşkê hevdi, qurapê hevdi, çiqa qurapê te zêde be, belkî giştkirin nîne, belkî gişt aynî yek nîne. Hema zefbûnê meriv nikare zirar zefbûnê were. Kêmasiyê zirar tê. Kurmancê topluma me, eşîrata me, çima hetanî niha me re bûne tiştekî rind. Ez zef Belê. Birazî dikim eşîreta xwe. Belê. Birêz nexwestî bibe, Pinar wexta- Xan belê Pinar Xan xwedê zarokên te bêhêlê û em ji malbatên xwe re ê Kurd re jî bêjin bila zarokên Kurd zêde bibin. Spas guftir. Zêde bin. Belê. Zêde bin. Spas. Rinde. Serçeva.